Parlamentera HDP Acıolemerke û Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk Leyla Güven, not û 8 rojin greva birçîbûnê de ye. Roja çarşemê rewşa saxlemiyê xera bû û bi êşa dil ew rakirin nexweşxaneyê. Leyla Güven îmze da ku müdaxaleya tibbî naxwaze. Piştî çend saetan Güven birin mala wê. Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk Mehmet Ali Aslan li ber nexweşxanê li ser rewşa wê daxuyaniyek da. Wî got Leyla Güven dibêje ku ew ê çalakiya xwe bi rakirina tecrîda li ser Öcalan bi dawî bike. Heta ew tecrîd ranebe ew jî naxwaze ku tu müdaxaleyek tibbî li ser wê were kirin. Birêz Aslan diyar kir daxwaza Leyla Güven li gorî qanûn û yasayên Tirkiyeyê ne. Wî weha devam kir. Gözlem sırasında Leyla arkadaşımız sürdürdüğü açlık... Hevala me Leyla Güven dibêje ji ber ku ew anîne xweşxanê ne dilxweş e heta tecrîda li ser Öcalan bi dawî nebe ew destî çalakiyên xwe bernade û tu müdaxeleyekê tupî naxwaze ji ber vê sedemê ji bo çavdêriyê jî naxwaze li nexweşxanê bimîne. Em li vir bang li gelê xwe li raya giştî û rayedarên dewletê dikin. Divê birya goxeberên reş ji çalakvanan neyên tecrîda li ser Birêz Öcalan rabe ji bo jiyana bihevre ya gelê Kurd û Tirk ziyan nebîne divê gaveke were avêtin dago tecrîd bi dawî bibe. Ji bo bidawîkirina tecrîdê her wiha bicîanîna daxwazên çalakvanan divê gelê me jî bi hestiyarî be. Divê gelê me bi bizav çalakiyên demokratîk xwedî Leyla Güven û çalakiyê wê derkevin. Leyla Güven ji bo yase û qanûna Tirkiyeyê aliyê hiqûqî pêk were canê xwe daye bermirinê. Hêja gotneyekê roja înê 15 Sebatê çalakiya Leyla Güven dikeve roja sedan. Ev roj salvegera girtina rêberê PKK Abdullah Öcalanê jî HDP biryar girt ku di pasê mehê de ji bajarên herêmê ber bi Amedê meşekirseyl darbixin heta ber mala Leyla Güven. Lê Wezîrê Karê Navxwayê Tirkiyeyê Süleyman Soylu ragihand ku ew ê destûr nedin çalakiyên HDP. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.